Şaredariya Gel a Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê jî dest bi domandina projeya qîrkirina rêyên xerabûyî kir. Ev demek e ji ber kolandina rêyan û çêkirina boriyên avê, projeya qîrkirina rêyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatibû rawestandin. Îroj careke din şaredariyê dest bi temamkirina projeyê kir û taxa Pazdan a li taxa Şêx Meqsûd a Xerbê qîr kir. Li gorî şaredariya Gel a Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, Wê hemû rêyên taxê ên ku xirab bûne werin qîrkirin û sererastkirin. Eşrefiyê, Taban wek me xuyan kir berê me dest bi meşrûeyê ziftê kiribû. Meşrû ser sê merhela ye. Merhela yekem 5 kîlometr tê ziftkirin. Niha jî me piştî demekê hinek sekinandin çêbû lê ema dîsa me berdewam kir. Li kêlek meşrûeyê ziftê jî meşrûa em ê Meseleyê resîf û redîf heye. Em ê wan jî hin şaran hene reîsî ne heyewî ne. Em ê wan jî wekî dibin bigewrin. Kêlek wê jî şaxîsatin jî werê çêkirin di ser rekê de. Wekî din jî projeyên me yên din jî hene em ser wan jî sekînîne wek projeyê serf sihî. Ew jî ser sê merhele. Merhela yekem me dest pê kir û me bi dawî kir. Ew nêzî yek kîlometre bû ji destpêkê şarayê dew pêş digînî heya şarayê Merûf. Merhela duyem ê dest pê dikin niha jî ser kar û kar û xebat dikin. Ew jî 875 metre. Em belediyê spas dikin va zifta ji me re çêkir. Destpêkê jî kolon, kerîz çêkirin, serfi sihî. Halî me ne ti hal bî. Gi heribî, gi civliq bî, milet li xwe heyrî bî dikir re bimeşê. Ê nika jî ji me re zift kirin, saeta gênda xweş wa maşallah pir kîbar bîye û saeta we jî xweş û o milet tev de xweş, gi bi hevdu re hore dikin, resîfo, ziftê, rêkê, zîheb, îyeb çê dibê, yewaş yewaş horetê me pêş ve derê. Em pir spas dikin û saeta we xweş.